Gelî xwişk û birayê hêja, gelî miletê me bi rûmet, em îro dîsa vê roja înê bernama Dengbêja li Panosê, mala Dengbêja li Komela Dengbêjê Panosê ser rûpela Sadiq Aqoyê em weşana xwe zindîn em ê biweşînin. Dengbêjê me yê îro Dengbêj Eliyê Kurdegazê. Baw zû derbas be. Dengbêj Farûqê Nenecaniyê, Dengbêj Keremê Hûrkutê, Dengbêj Fesîhê Aciniyê. Evan her çar dengbêjê me hanê îroyê ji me re kilamê xweş bêjin, em ê sohbet bikin, kilama ji we re bêjin. Gelî birayê me, gelî xwişkî birayê hêja. Em dixwazin ku hûn evê kanala hanê kanala Sadiq Aqoyîn Hûn pare vekin, em li piya bisenin, em li hev zêde bin, hûn hêzekî, quwetekî bine me ku em jî ewê hêzê ji we hildin, gorî wê hêza we, gorî wê alîkariya we, em jî her cuma, her tuncara em wane pêşberî we ji we re kilama bêjin. Kekê Elî, em ê bi te de dest pê kin. Kerem ke xwe bide nasî Eliyê Kurdegazê şagirtê kê ye ji kê kilam guhdar kîrek meqamê kê diçe? Ez Eliyê Kurdegazê Eliyê Hecî Husnî kulamê me gotinê me yê dengbêj Mihemedê Canşah min ez kulamê wî dibêjim gelek xula yê gele dengbêj. Xwedê rehma xwe lê ke. Ez kulamê Mihemed ez dikim meqamê wî dibêjim. Saeta te xweş. Me çi qedar cemaetê re bêje her kesek dengê me jî sehb ke selam mesela heye mesela biçûkan re heye. Kerem ke Kekê Farûq te dengbêjiya xwe ji kê elimî tu bin bandora kîjan dengbêjê danî tu me re çi bêjî? Ez şagirtî apê xwe me Mihemedê Şevo Nenecangiyê ew jî şagirtî apê Mehmet Xangiyê. Belê. Xwedê rema xwe apê Mehmet ke Xwedê Apê emrê min sax. şagirtî wî ye ez jî şagirtî apê xwe me. Mala te jî mala wan jî ava Xwedê rema xwe apê Mehmet ke. Keremê Hûkirtê. Kerem ke baba. Baba rehme li bavê te li bavê cemaetê. Keko tu dengbêjiya xwe tu kê elimî tu bandora kîjan dengbêjî me tê me re çi bêjî? Keko başlangıça min Zahir. Mamoste Zahir. Min wî da başlamış kir. Kêfa min zaf dengî wî re hat. Îja niha yek qarişik be ez hemû ji her kesî kîjan kulama min xwe bide. Saeta te xweş dîsa dîsa hostayê te mamoste Zahir. Xwedê jê razî be selamê me jê re heye. Ez mamoste Zahir bi rastî jî dengbêjekî şairekî zaf baş e yê dengbêjê kurdan e. Her kes jê memnûn e Xwedê jê memnûn be. Kekê Fesîh, keremdar bî, te ji dengbêjiya xwe kê hilda, tê ji me re çi bêjî? Kekê Miraz, hêkê min kilam negotû, dengê Resoyê rehmetî meqamê zaf bi xweş hat. Xwedê rema xwe Reso ke. Xwedê rema Reso ke. Ez pêşî se meqamê kilamê min dest dengbêjiyê kir. Belê. Ez paşê Mele Nûrê rehmetî, Apê Elbarî, Tahirê rehmetî dê me kilamê kê me xweşa ke. Xwedê heçî ku dengêjê me çûye ser dilovaniya xwe Xwedê rehma xwe li wan ke. Heçî îro ku li heyatê dijîn Xwedê jî emrê salih, emrê dirêj bide wan. Xwedê me jî wan jî îmanê şa ke, me ji kilama ji îmanê bêpar neke. Kekê Elî kerem ke. Dest pê ke. Em mele min bi hev re bêjin. Wele wê xweş kiriye. Ew çi xweş kiriye. Hinek xeber din, hinek xeber din hetanî mele banda. Hevalê delal mele banda qusûra mele nêrin. Tu zanî em in em in Müslümanbûnekî me ye. Em Müslümanbûna xwe jî gereka meriv bernede. Em mêja xwe jî erê vê alî jî bira dengbêjê me çayê bixwin yê ku hatine ser yayîna me hûn ser çavê min ser serê min re hatine. Xanima qîza min ana dîsa ser yayînê ye dibê hayîriya rinar têmê destê dengbêja maşallah dibê. Xwedê ji we razî be dibê Allah sizi başımızda eksik etmesin. Mala we tevê ava dengbêj Fecriyê Patnosê. Selamlar hepinize iyi yayınlar nasılsınız? Ve aleyküm selam ser çavê min ser serê min. Fecri ha pe feqî apê feqî. Feqiye. Vay mamoste min. Apê Feqî usta Fecrî yaske Fecrî Patnosê we aleykim selam ser çavê min ser serê min dengbêjê me jî selama wana tevî we re heye Dilşewat Ercan ew jî selama xwe me re şandiye mala wî ava hevalê delal anha mele band dide Mele bande em jî xwe re hinekî sohbet bikin. Ana hon eğer yayîn mayînê wisa yayînê de daxwazîkî we hebe hûn niha dikarin me bixwazin. Hetanî ku melê me sekinî ben dilşewatin kardeşî fecrî. He he ser çavê min fecrî. Ser serê min got fecrî dengbêja te jî he. Hevalê delal me begem kin. Bak em ana ser yayînê ne. Hûn jî me begem kin bekî yayîna me dikeve keşfetê enî cara dinê bira tirk me re nere xebera da. Na dengê me hala net xweş hildide. Dengê me fecrî deng xweş tê fecrî. Patnos TV Aleykum selam ser çavê min ser serê min. Dengbêj Nûrî Zazo Dengbêj Nûrî Zazo selamdar. We aleykum selam ser çavê min ser serê min. Tu ser çavê min ser serê min re hatine. Melî me xilas bû Eliyabê. Eliyabê deja kerem ke dengê te ye. Deng hevalê delal got deng xweş hat nehat cê me re bêjin. Aleyküm selam Birsen. Wey can, wey can. Hetanî zîpanê xelatê ku rast bibe îro ji me te re bibe mêr tu zemînî hela nabe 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 rindê nabe wele baba na sekînê niyaz dike dibêj xêra Xwedê re bira îro xweşakî adil li me re Ez ê desta bigirim jê re bêjim wele baba me ya bibe ta. Vay saeta te xweş. Saeta te xweş gelî bînarê ezîz. Îro dengbêjê Panosê de kêjan meqamî kêjan dengî bê jî Xwedê re şikir cem me heye. Mihemedê Canşa eva kopya Mihemedê Canşa he kekê Elî. Dengî wî li dinê be nefesa wî sax be. Kekê Farûq jî Xwedê rima Xalqanî Qanê apê Mihemedê Paniyê ke eva jî kopya Mihemedê Paniyê îro ji me re yek kilama bû. Vahî vahî vahî. Wara be mîrê me. Mîrayê birayê bi me nehataye sera sibê bi nabayê wexte daxê bi dareyê bê le mîrê me Mîrayê birayê bi me nehataye sera sibê bi nabayê ma de dîka li pêrayê Li birayê lê nedayê li bejnayê bavê helî em kekê alo kela zêrayê Li wextê li dora bavê helî em kekê alo girte mira lê derketa Mîr Mehê Qadir Cewher navela û texa lawê helî em ji pêrayê. Wara bê mîrê me Mîroyê birayê me nehataye sera sibê bê namayê Wexte daxê bi darê La wexta Êlûka serayê li dora bavê Elî Kekê axo kir hewarê. La heyfay min a ê te heyfê heyfay min a tê li wê heyfê. Devekê berdane ber pêsîra bavê Elî em kekê axo Jê êvar da cote gulê mewzerê pir xedar e mîrê me. Vay saet xweş. Saeta te xweş be gelî hevalê delal yê gana ser yayîna me mesîr dikin. Hûn tev ser çavê min ser serê min re hatine bîrsen. Dengbêj Kurdish Kanal Dilşewat Ercan zaten vira cem e nêvanê me ye apê Îbrahîmê Mixtar nêvanê me ye Patnos TV ser çavê min Sevda Alaca Fecriyê Patnosê SMM Fransa'dan Fransa Paris'ten Sadık Akkoyun bêje beye selamlar Aleyküm selam ser çavê min birayê min. Dengbêj Fecriyê Patnosê, Patnos TV, Siddiq Dengbêj Sidîq Sidîqê Patnosê ew jî ana ser yayînê ye selama we tevî re heye. Selama me jî te re heye Sidîq abê. Sûd kardeşiyê te jî ho vira kileka me ye. Ser çavê min ser serê min re hatine. Anha Sevda Alaca, Birsen Efsanevi Usta. Bugüne kadar kimse büyük dengbêj şair Tahir'in makamını tam anlamıyla söylemiyor. Söylemeye çalışanlar var. Fakat bugüne kadar hiç kimse tam olarak bunun mekanı söylemiyor. Hevalê Delal anha yê Fena Tahiro dibêjin ew jî hene. Gele dengbêjê me yê baş hene, maqamê wî de jî dibêjin hene. Vê carê Farûq abê me re kulam got, hevalê dela dengê me xweş tê we, nayê we ana gurî me re me îkaz kin. Farûq abê jî got, Gecenin ayazı. Faruk amcama selam söyle ellerinden öperim ve aleyküm selam ser çavê min ser serê min gecenin arası navê xwe jî yaske birînda. Eh ser çavê min. Îca vê carê jî ana sira kulamê ya Kerem abê ye. De îca dînamîşkin xwe ra kêf. Wekî Kerem. Saeta te xweş me ez her dengê jî pirsî em ê ji we jî pirsin. Îca sira çîz û hat hem çima çav bû. Êde tekî min jî qebûl kir. Em re çi bêjî? Wala ez waran kulamekî bêjim ka hela dibe çi hebî. Saeta te xweş. Wey can saeta te xweş be tê biqirçînî. Gidî min ê serê xwe sebalî pê danî bo gele xewnê xirabe tevê hev dotîne ca qirabe lez kele û bilezîne darê dirbûnê xweyinga xwe rabîne ma min ê serê sibê berê xwe dabû beriya jêrîne min ê tîpe siwarê nijde vaniya li beriya jêrî dîne Dibare xwe bide gelo girê danê wana jê kevşe û diberîne nava milê wana ebareşa hezoyîne li serê wana kunkonozê spîne şerê dora kunkonoza rêşîne rextê Romanya da xemilîne ez yeqîn dibe û hesê peya elikîne lola û tivingê milî wan çapilîne fişekê tê reqa dorîne Li ber pêsîrê wana dirbûnê dirbûnê wana li ber çavan sekirîne. Qesema navê Xwedê ke çîrîka Xwedê ser re derbas be xêrê ji bay bazaran xwe nabînî. Wey can. Ax lê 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 Hey hebe hey. Lê yadê direvimê di mala xwe bidê min ê dikê şevê nîvê şevê li me lê da tematiya peyayê mala malê min ser bira xwedê neda di xewê da min dî hev dira rabû xwe berdane banê qesê lawa ji xwe re ketine şêwr min şêwrê da lê lê yadê direvimê min dî car dinê li banê çeperê vegeriyabûyî. Tahro bi xwe ye hatiye heyran. Ax lê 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 hew lê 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 ya dê rebinê cardinê li banê çepirê vegeriya mûminê destê xwe bine rextê romanê cot qebrê xezalê eba hezoyî ma çilo çebo bena ten guzra xwe girêda lê lê ya lê tira nayê bidê tira xwe berdane kota bişêriyê dayê. Hey herî xalo, hey herî xalo. Wey saet xweş. Xalo xwe hatiye. Min dî vegeriya min re digot Saymê gulî min e nizan û gul ez min ketiye ya li min neketiye. Ez zanim bazinê min ê mişketiye la ortikê min agir tunî pêçiyê min agire ser qeza bê xwe ça bê da. Min ê digot Hemed Alo ya bo erê tu birîndarî wele bîna te ber çavê xwe hinga te tişte nîne. Le bîna bira mîna li germa havînê germa ter û sebaxê. Sînege sînege merkeza Diyarbekir ketibû kozîka birayê min re bena Xwedê gidî ro gelo bi xwe înetî devê bîna birayê min bena wiyanî. Ax lê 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 hew lê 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 ya dêra min ez ê ça tere lê birê xwe geriya me gelo pêla pêla. Min ê rabû gelo dubare xwe bide destê xwe bide şara dubare xwe bide min ê destê xwe bide rextê romanê cot qebzê xezalî. Ma eba hezoyê çilo çi bo pêsîra birayê xwe vedikir. Lê lê ya dê tireve mê min ê dil wizkê birayê min re min a xwe dê destê min da li jiyana barî kiwizkê da. Heyra min a qimara xwe binê min ê ramo şana serê xwe vekirda bû devê min a birayê xwe girêday min ê bana qarê neyara li dijmina min kes ku sor danê dayê serê rez girêdayê. Way saeta te xweş be. Saeta te xweş be. Gelê hevalê delal. Gelê hevalê delal me begem kin. Bax îro cum'e ye, rojekî xêr e, me we re anha dengbêj topê ser kirine. Law Xwedê emrê we dirêj ke, me begem kin. Law em çi we re bêjin diha? Ewa dengbêjê dor tortiq me we re ayîne. Hûn xwe re sêr dikin, êlencmîş dibin mala xwe de. Em jî vî zivistana han de hatine vî qawa hanê sike sar, ciyê me sar e. Ane girî wî me begem kin. Em jî ji bona we dixebitin. Yoksa ez îsa başlamişê nifir rakim ha. Bîrsen tu ser çavê min ser serê min re hatî. Law kê kê me begem ke Xwedayê Teala jê razî be sê heft kuraj bide wan. Yê guzarê wan tune bijî Xwedayê Teala belkî jina wana jina wana sêhef sêhef bîne. Sêhef sêhef. Îşê wan tune bila pey bêz batkî akevin. Keko Îja sira fesî abê ye. Kekê Kerem go me go Mihemedê Canşah, Mihemedê Paniyê, Tahirê Qereliyê, em ê bavo ewa jî Melenûrê Mete. Kerem ke ji me re bêje bavo. Xwedê rehma xwe li wî ke. Em weke wan me dengî jî em pê Niha aha heye. Dibê Resoyê nemir, Filîtê nemir. Her kes dimire. Anlama nemiriyê çi ye ku îro dengê wana em dibêjin ewna bi dengê xwe re bi kilamê van dengêjê me re sax dibin. Dijîn. Dijîn, sax dibin tê hatine heyatê ana Kilamê Melenûrî Melenûrî di nava mileta dide xuyandin dijî. Kerem ke bavo. Kekê Kerem em dermişêlî bin derî mecbûr bin. Edî tu gotin. Ya niha niha tiştek aha hene dengbêjê me bi şêrî keko bi şêrî Serhedî me re farq nake. Canê can. Bira kula Xwedê bikbime bikeve heçar mala heçar rojê vê paçerê min dî heçar malê me bar kirin berê xazana welatê vê sînanê Bira nefana Xwedê be bi şarê çeto bi şarê hozê komê xwena me tevê eşîra reşkota law tevê reîsê radibe kiraba Lêlê dayê rebenê derbe qaberê pîsîra mîrzogê bira delalê malê dane Van mêrikan li me anîne dane vê malê da dwazane ya tê Were bê wey bawo wey bawo wey bawo wey bawo wey bawo wey bawo Kenyano brano Way saeta te xweş be. Hevalê delal ana yayîna me. Bira bikeve keşfetê begem kin. Xwedê bira delalê malê malê sarwayî Min dî xakirê dayê ratê ramanê hemdem bê qeydanê man danê Min dî bexada xetayê bêxaye dema çê serda berdayê gilo gul bikê pîne law min bend bendayê li ser qebzê Bira nefxana Xwedê bi şarê çeto bi şarê hozê komê xulama eşîra reşkor de tevê reysê ila dibe kiraba. Wey can. Dere daire benim dime dere şakole erebi deme kaber bir silah bir zage brader ali mali dane Ma merka la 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 da da la ma khemez ba mez Wey saeta te xweş be. Hevalê delal yayina me begem kin. Begemî peretî nîne bê pere ye. Kêleka we milê çepê lêxin begem kin. Yanî çekî zehf zor nîne. Bîrsen ser çavê min ser serê min bîrsen. Bîrsen jî qe dewamî ser yayina me ye. Rehma Xwedê miriyê we be, yê wî be înşallah Xwedê jê razî be qe terka me nake. Abê yê ku ana hatine ser yayina me û ser çavê min ser serê min re hatine. Hevalê delal me begem kin belkî yayina me bikeve keşfetê de dîsa em henek tirka dibiecînin hefta dinê tirka zeh me re da xebera yayina me ketibû keşfetê em ku derê derdiket wira derdiket yayina we. Îro Nêvanê me Dilşewat Ercan heye. Dilê me heye bira ew jî me re kulamekî bêje. Ercan. E. Bira Ercan jî me re kula bêje. Ercan jî gencekî zehf heyf e. Em tureke xwe jî bikin, tura dikiya bira Ercan amade be em ê pê nekin. Temam ew jî dibe. Anha jî Elî abê me re bêje. Peki Elî kerem ke. Min diya dike ser konê mala bavê min re binê dime cerda erebê enise ne wele cerda mînekî jê dime walî min sond xwariye heçî kesê ku mizgîniya gede lewkê min min re reyne ez ê pêşkêş bikimê palê di pûlkirî pûlê jê di palkirî na wele cot deme bikê xwe re binê xwe te guro were 14 salî wey lolo. Mîra gelelewkê min re benê kuro ez ê ji te re dibêjim min som xwariye Lewa li dinyayê ez kala nakim kal bela ne. Lewale min son xwariye ez ê xorta nakim xortî kundir vala ne. Lewale ez efendiya nakim efendî ne sûsawan e. Xwedê zane ez sorfiya nakim qismekî wan hane qismê dinê hane. Lewa min son xwariye ez heciya nakim. Wele divê ji hejdayê nafe dilin sêhemê wan rexê hev diketin yekî got herdê dinê kuro eva ji nebiyanê cane Lewa min son xwariye wele şêxa nakim etegê wana bê duane Xwedê zane min son xwariye ez mela nakim bira xalqê alemê konê wan ji nava kona dayne. Serê sibê zu radibin çavê wan li qapiyê erdane pişkê emra reş bi se kaxizekê direşîne dike niviştane. Ew nayê lê mêrgê misilman serê silametî serê wan re ser vegiyane wey lo lo wey lo lo wey lo lo wey lo lo wey lo lo. Wey saet xweş. Bîrsen wisa ne wele tu serda devamlî yayîna me de man. Mala we ava. Wele zîrane naxwe dibe şeke li ser milê gele lawkê min e ku rotan zemonike sêzde pere lê wextê ku gele lawkê min got dibê lanê min lê dikeve wisa yeqîn dikim li ser serê gele lawkê min qerebalixe û şere wey lo lo wey wey lo wey lo lo wey lo lo. Mîro min son xwariye kuro li dinyayê ez qala nakim kan belane Law ez xorta nakim xortî kundir valane Ez efendiya nakim efendî ne sûsane Law ez sofiya nakim qismekî wan hane qismê dinê hane Lew nakim ji hejda nafetilin Kesê herê wan rexê hev diketin Yekî got di herdê dinê kuro eva ji nebiya çane. Lewa wele divê ez şêxa nakim etegê şêxa bê diane ez ê mela nakim bira xalqê alimê konê wan ji nava kona dayne Lewa serê sibê ziba dibin çavê wana li qabiyê erdane pişke umra reş bi ser kaxizekê direşîne dike niviştane Ew nayê li mêrkê misilman bi serê silametê bigihîje mexseda mirazane Eway lo lo eway lo lo. Mîro ez rewa bi mîro li şewitiya Diyarbekir ji xwe re kursîkê dayne em li ser kursîkê rûnê. Lewa wele ez ê çavê xwe li çarqurê dinyayê bigerînim xortekê wisayê çê bistînim ku siyar be ji siyara siyarekê karibar be. Lewa rojê dibe pêsî tenga siyamêla li pêşiya terşi tala li mala bavê vegerîne ewey lo lo ewey lo lo. Wey saeta te xweş be. Gelo ewî jinkî mêr kiriye yan mêr nekiriye? Îca ewî mêr kiriye gelo? He? Ya ewî tişte nehiştkî ne mela hişt ne sofî hişt ne alim hişt tiştek nehiştin. Wele Xwedayê Teala Xwedayê Teala çiqa hezkirî hene çiqa hezkirî hev hene bila Xwedayê Teala mirazê wana hemû ke hevdi bike. Yek em tiştek aha bêjin Xwedê rehma xwe qanî qanî van şuara ke. Mihemedê Canşah bi rastî jî mesela eva tiştê ku gotiye heqeten tiştekî rind e. Yanî îro meriv ku aka se bifikire, sevan kelîmê han, sevan lafê han da meriv ku lîkolîn bike, bixebite, tiştê tiştê zar rind binê van ev xwe derdikeve. Ew sene. Îro sofî Xwedê ji wan razî be, em qarşona, mele jî, şêx jî, yê dinê kê û baw. Pêş gure gayrimiş me xerab dike mesela. Ew sene. Evet, Bîrsen, Bîrsenê gotiye Ben ve Sevda hep buradayız. Tabi iyiler burada olurlar. Tabi em çıxa dengbêjê baş hene em tevî derdixine ser yayînê hetanî destê me were. Aykut Akbulut gotiye ez anha mala Faruk im. Selama min jê re bêje we aleykim selam ser çavê min ser serê min. Sevda Alacay yaz kiriye aynen daim izleyiciler her zaman sonuna kadar destek Sadık Akkoyun eline emeğine sağlık canının yayını hevesiyle bekliyoruz. Mala we tevî ava. Selahattin Akkoyun birayê min ew jî selama wî we tevî re heye. Patnos TV min te re selama xwe çend cara şand. Tu ser çavê min ser serê min re hatî Patnos TV. Patnos TV re silav rêz. Silav rêzê dengbêja hemûka ji te re heye. Sevda Alaca, Tayfun Akbulut, Bîrsen, mala we te ava. Cafer abê tu ser çavê min ser serê min re hatî. Xwedê hezke hezkirina Xwedê bira niha sira were Kerem abê Kerem abê erê sira were Kerem abê Kerem abê tu zanî tijî ye tûrê wî tijî ye yê bêje gotiye tê ama tevî nabêje ha bax bêjê tevî bêje tevî na kelamê nikare xilas ke. Binavê me kîjan kelamê kîjan dengî dixwaze bîne ziman. Dibê bira kulama Eliyê Pûrto yalnız hindik bêjin. Kê be jî Eliyê Pûrto. Dibê bira Kerem abê bêje, Cafer abê dibêje. Amîn amîn Bîrsen. Xwedê nezerê we nexe înşallah. Xwedayê Teala we mirazê we şa ke, mirazê we bi dilê we bike înşallah. Sadık mesajımı okumuyorsun sabahtan beri yazıyorum. Birayê ezîz, ez her mesajê aha qelp were şikênandinê nayê naxwînim. Ez mesaja piştî teqîb dikim, goata qelpê kesî neyê şikênandinê, ez wisa teqîb dikim. Wisa bibe ez wan mesaja bixwînim û werin lê binêrin çiqa mesaj dikevine engelê anha nîska 407 mesaj ketiye engelê hemû kifir. Tev kifirî me re dikin. Ê tabî kurmancê me jî hevdê nizanin. Bak ana Tirk Tirk ana 407 mesaj zêdetir me re dana xebera. Gelê bînarê ezîz, em rica me ji we ew e ewan tiştê wisa ji me re ne yaqişmişî me dibe, ne kêrî me tê ne kêrî we tê. Kê jî binivîse. Em birayê hev in. Îro hemû çiqas zimanê ser yê dinyayê hene temam jî her zimanekî Mileteke her zimanekî ji me re rûmetek e. Wisa ne. Ew ê Îro ez tirkî bêjim kurmanc bixeyde, ez kurdî bêjim tirk bixeyde, ez lazca bêjim zaza bixeyde, tiştekî han neke. Eva biratî han nabe. Em îro çiqas senetçiyê kurda hene temam kilamê kurda kilamê me kurda vegerane tirkî dibêjin. Rojekî kurdek tiştekî wiha negotiye pê aciz nebiye. Ew însanê ha kurd be ha tirk be ku tiştê ha dikin ne caiz e. Tiştê ha me re nekin em birayê Em ana dîrokê niha canlî yayînê ku em dikin, em paylaşimê dikin, em ser zimanê me dixebtin. Aniha dîqat bikin, ez mesela dîqat dikim ser yayîna min 50 heb hebe, 100 heb hebe, 20 heb be gem dikin. Ama mesela em lê dinêrin bira ewê ku ser yayîna me bira qusûra min nenêrin. Dawdî jinek taytekî 20 milyonê xwe dike derdikeve wî pîşê 500 heft hezar heft carekî de saldırmış dikin begem dikin. Yanî em kurmanc hev nagrin. Heqeta xwedî jî em hev nagrin. Yanî em hetanî ku hev negrin em hetanî ku hev negrin em nabine tiştekî. Gelî birayê ezîz em dengbêj kultura kurdan e. Dengbêj hebûna kurdan e. Hûn çima ji hev hez nakin? Hûn çima ji me hez nakin? Hûn çima ji dengbêjê me hez nakin? Ji dengbêjê me hez kin ku Xwedê jî ji we hez ke. Dengbêj jî birê we ne, xalê we ne, apê we ne, werapê we ne, xalê we ne. Dengbêj xerîb nîne, dengbêj qana we ne, ji qûna we ne. Kerem ke babo. Faruk abi kerem ke. Vay vay. Vay lal mı delile naçmen o ke. Law payda serê wîstangana ma medoxa radibe komê bira û qizma mal da berê xeta kopê li malîne neyar kurê xelqê bû sed pargiyayê meryêrê da şewitandin alava lodê avîte pencera odê pencera odê avîte qatê yataxa qatê yataxa avîte xali xali çê Bursayê law qonaxa mîra hakima tev şewitiyê. La heyfa min nayê li giyayê lodê li banê odê derî pencera qatê ya taxa xalî xaliçê Bursayê qonaxa mîran hakima La heyfa min tê li wê heyfê jo tebûkê min hundirê odê la law derî bi kilîtoyê. Law payda serê wîstangana Ma me bixara dibe komê biraw qizma mal da berê xada kopê li malîne Me yar kurê xelqê bû ser pargiyayê me diyêrê da şewitandin. Adama lodê avîte pencera odê pencera odê avîte qatê yataxa qatê yataxa avîte xali xali çê Bursayê Law qonaxa mîra hakima tev şewitiyê. La heyfay min nayê li giyayê lodê li banê odê derî pencera qatê yataxa xalî xalî çê Bursayê La heyfa min tê li wê heyfê co tebûkê min hundirê odê la law derî vekirî toyê. Wey can. Weyla me delîlê naşvenokê. Biraw payza serê wîstangane ma melava radibe komê biraw pezma ma alda berê xata kopê li manîne. Law neyar kurê xelqê û serpartiyayê me diyêrê da şewitandin. Alava lodê avîte pencera odê pencera odê avîte qatê ya taxa xalî xaliçê Ursayê tev şewitî. La heyfay min nayê li giyayê lodê li banê odê derî pencera qatê ya taxa heyfay min tê li wê heyfê ye. Dergûşa ber min ê bûka min e piçûk lawîn e. Berfa maye nava agir de li çetê dayê dayê li kê. Dayê zare zare wî wî dayê tenê Law bûka min e piçûk biraziya Esedê xêli te min ê di sal ewilan ya li Wanê Muradê Dergûşa ber milê bûka min e piçûk lawîn e berfemaye wî Axe wî wî dayê tenê Wey can. Saeta te xweş be. Gelî bira, heman dengbêjana olaya ji we re tîne ziman, olaya tîne pêşberî we. Îro evan însanê me ye ku me îro rexne dike, em wana rexne nakin, em wana kevra davêjne me, davêjne me, em ê bi çîçeka, bi gula bavêjne wana. Em ê bi kilama hene pêşiya wan. Eva kilama ku hêja kekê Farûk got, Ewa axit e, acîke mezin e. Van însanê hanêna der dîtiye ne qezete hebûne, ne qezteciya kişane, ne arşîvê dewletê ewana hildane arşîvê xwe. Ema dengbêjê me saya xwe de ya dengbêj em îro ewan olayê ku hatine serê miletê me, serê însana dengbêj îro tîne ziman. Hûn çima me rexne dikin? Me rexne nekin, hûn birayê me ne. Ser çavê min, ser serê min. Cafer abê Tendurekê Erdîşê Selam hurmetê me ji te re heye. Dengbê Sidîqê Patnosê selamê me ji te re heye, selamê wan re tevê heye. Dibê sadiqa ku insana çok kırıldım, haberin olsun hiç yakışmadı. Ya deja niha hevalê delal. Hûn îro mesela ez eleştirîkî te bêjim. Ew gencê me Fransayê. Kerem abê kulam dibêje tu dibêjî miraz eleqa wî re ew ê te ev tine. Tahiro te ev tine. Ya zaten miraz kulamê Tahiro nabêje kî. Miraz kulamê Şakiro dibêje sadece. Yê Reso dibêje yê Şakiro dibêje. Miraz eleqa wî ew ê tine. Îca Kerem abê yê aniha seba Cafer abê tu dikarî Kulama Elî Pûrto. Kulama Elî Pûrto ez ê Ha, tamam. Kerem zane ez xalê wî me dibî. Cafer Kaya. Ez ser çavê min ser serê min. Nas dikî na? Wî Kerem zane ez xalê wî me. Sevda Alaca Bîrsen mala we tevî ava dengbêj Fecriyê Patnosê ser çavê min ser serê min Yasîn biraz yê we ew jî ser yayînê anha me sêr dike selamê we re heti destê we de. Bursa'dan selamlar değerli dengbêjler ve aleyküm selam. Dengbêj Nadirê Girekomê em selam hürmetê xwe te re jî dişînin. Mehmet Alî Kaya, Em selamê xwe te re jî dişînin, ser çavê min, ser serê min. Hevalê delal yê ku navê wan nakeve bîra min, hûn jî dikarin hatilatmişê min kên. Temam. Temam hevalê delal. Kerema bê de kerem ketê seva xalê xwe Cafer Kaya mixtarê Tendûrekê tê çi bêjî? Baş e, ser çavê min. Ewî kulama Elî Pûrto xwestibû. Babo kulama Elî Pûrto. Elî Pûrto mirazê ji te re bêje Cafer abê. Rengî daha xweş lê. Yekê min, em ê kilama Elî Pûrto ji te re bêjin. Bi rastî jî gerçî meriv ku tiştekî zêde dubare, sêbare bike, ne xweşa meriv diçe ne xweşa. Însanê ku pêşberî meriv be. Rehetsizîya me ye lema ez nabêjim. Min kilam jî negotiye. Em kilama Elî Fûrto ez ê ji we re bêjim. Tu kerem ke bêje ez ê. Kerema bê kerem ke. Kerem kerem ke. Lo sor heyra sılo serê min êşa dilê min dibeye seca bica dibeye Makula sılo serê min êşa dilê min dibeye seca bica dibeye. Can, can. Letîfe sorê me sor bûne horî şere newala qere xanê xawîne dela biresê. Canê canê. Le minê dûrbûnê beçanê xwe digere sorê selefê sora deste jine tenge zaf talî lê ye cote ritbê hemîdê pêş enê ye. Tivikeke kurte ser çokeyê qîtikê têlî hetê malê xaliskekê mesê sarê axçîkê ye. Wele sorê li kêlekê min sandiq û mîlazimê dewletê ye sorê selefê sora bavê Evdila Silêman Begela Deştê ye. Kesek tine carekê bijîne kûranê Hesena Riza Feqira bêagirê gulê qapiyê teketoyê. Ma derbeka berî bedena Xelîlê Hesen bavê Hezimê Swarî Sorbazê dane dem dewranê û kaşberî wegirya li dinê ye. Heyra wela mêhmana we da neman ez bona hewar gaziya yasa. Kesek ne dibe egîtê mala bavê min re binê ma têxê gazî hewayê Wey saeta te xweş be. Wey can, wey can. Lo sara hira êvare dilê min ê gele gele halê dilê min tirsiya Maqûle êvare dilê min ê gele gele halê dilê min tirsiya. Min dî bira gire girê zî bika derê dîwara têlê edel her du di civiya şêra vî zilamî fijêra mêrkujtinê felanî beranê pirs koviya Wele li xwe kirê gela deste jinê bî başiya min dî xavîte hûn îşarê newala xere xwecê nava hûr deryayê. Eskerê Xelîlê Hesen bavê Hezimê Salê Sorbonê dekene sêrtî ve da defer re bi heft veciya min dî ser tornê me re Evdal Axa da da geriya. Kesek tine carekê bişîne kûrena Hesena Riza Fetera bêagirê gulê qapiyê teke dayê. Derbeka berî bedena Xelîlê Hesen bavê Hezimê Salê Sorbonê dane dem dewranê wî xweşbirî we dinyayê we geriya. Hela wela mêhmana weda nebana ji bona hewa li gaziya esman Kesek tine li pey egîtê mala bavê min re binê ma têxe gazî hewayê Wey saeta te xweş be. Ercan tu xazir ke Ercan. Mala te ava. Fesiya bê kerem ke. Wey can. Eyra dayê pêda pêda Min dî bêbextê rojê şevê wara Xwedê da nav çadir xeybetê xwe pidare kubara ji sibê dayê Enê dayê revenê ji sibê ez ê lava cûlemêrgê diketim semeda tê leme leme maqula min dî wa cûlemêrgê semeda tê leme leme Min dî Ebûbekir veyê sekinê li derê dîwanê Lezgîn Axa birayê mezin Axa da û cemê. Can Fesê can. Lezgîn Axa birayê mezin min dî Xaza û cemê. Min dî Lezgîn min dî Ebûbekir vegê sêvega ba dike diwan Lezgîn Axa tu bavê min kiribî law çê ve çê bixebite bî rabû kulcê di serî bîzbaşî bîbaşê ramê. Em ê destê çalixê çadirê xalidin çend sale xwe derbasê Îrana rengî di xeta ecemê. Lezgîn axa di goxile nabî Ebûbekir bego birayê min o nabî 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 Bira çima tu nizanî eskerê Romê giran e şev pênavî hetanî kozî kiber erzîyanî ve payvanî kekê te ra bêsar bêsarekî kew kibarî yê ra be berê xwe bide wîlata wanê derê xorordî qumandarî peyabî bira lêxin kekê te bibêje navê kekê te kobra Tirkê de rabî axay Ez rebera axa me Ez hêsîra begave wî Ez ê qijika malê sale eskerê gewr bero beyna Vay saeta te xweş be. Gelê hevalê delal ew dengbêjê me hanê kanala me de Fesî Aslan. Ez tahay kima ma taw. Ez heyrana te me. Wela Xwedê te bikunê bi kelîmana xwe re xul qalordî qumandarê wanê bê koxanê heylalê dayê re benê bira bila Xwedê bikun ve bikeve mala qolordê wanê bê koxanê. Hele di bala xwe bide law li çima lezîne xa çûnê hatinê tevtêlê girêdanê. Lêlê dayê re binê min yê destê lezîne xayê giravî digirtin dane dane kelepçê dane pîşe cedilê sungilî berî dane orta erdişê wanê. Var bêbexta di bala xwe bide lezîne xa danî nebe dîwara. Law hildane berîşanê yek û yek tek bi tek bilê xwe danê. Kesekê Xwedanî xêratinî nerabe cavekê bere şewite muhendisê xwe Ebûbekir Begê bê agirê kulê mala têket û kuştine lezîne xwe giranî. Kêna xwe qudûme çakê Ebûbekir Begê mala şekira xwe giranî vê sibekê xwe re bine ji ber çendê vê wêranî. Vay saet. Ez rebera axa me. Ez hêsîra begave wî. Ez ê qijika barê sare eskerê gewr bero meyla Saeta te xweş be. Hevalê delal ev dengbêjê me dengbêj Fesî Aslan. Li ser kanala min heye dengbêj Fesî Aslan. Bîrsen tu ser çavê min ser serê min. Can saet xweş kerem kilama dengbêja giran Tahiro ye. Canê inşallah çok iyi söyleyeceksin. Allah zihin açıklığı versin. Ya dengbêj Sidîqê Patnosê dibê ew çima nakeve ser ew ê. Weşanê millet yaz dike. Neşeli günler maşallah yüreğine sağlık. Değerli. Dengbêjlerimiz kurê Koçer abê. Kurê Koçer abê jî selamê xwe were şandiye. Em vira tênê destê apê Koçer mesaja wî derbas bû ez wî sürü mesajê wî nabûnim. Selam Sadiq Dilşewat Ercan bira kulama Siyaro bêje divê. Ser çavê min ser serê min. Selam bütün dengbêjlere Seyfî Taş gotiye. Kerem amcadan bir parça istiyorum. Ez ser çavê min. Sevda Alaca, Birsen, Cafer Kaya, Saeta te xweş be xanimê gotiye can can apê Kerem saeta te xweş be. Xwedê hemû dirêj ke. Nadir Toktaş Selam hurmetê me te re jî heye tu ser çavê me ser serê me re hatî em dibê ez têmê çavê Ercan. Selama Mixtar İbrahim jî ji te re heye. Mixtar İbrahim jî anha mêvanê me ye ew tevê Ercan. Ercanê jî niha me re kuramekî bêje. Neşerî Günler dibê Sıddık abiyi göremiyoruz artık. İnşallah görürsünüz ileriki zamanda. Can Fesî Can, Cafer abê Mixtarê Tendûrekê gotiye. Can Fesî abê rêveber. Bîrsen Öztürk İsmet Sadak. Erdîşê dengbêj İsmet selama wî we tevê re heye. Selamê me İsmet re Erdîşê re. Ser çavê min ser serê min selama me ji te re heye İsmet abê. Ercan. Ercan. Deqekê. Gelî bira, evan dengbêjê hûn jê hez kî kilamê wan ji van dengbêja dixwazin. Evana jî kopyayê wan in, gereka hûn ji wana jî hez bikin. Îro ewan dengbêjê ku çûne ser dilovaniya xwe kilamê wana îro bi saya Xwedê ya van dengbêja tê pêşiya we ji we re tê gotin. Ji van dengbêja hez bikin, Xwedê ji we hez bike. Bav kerem ke Ercan. Ser çavê min. Dibê tekrar Sıdık abiyi sunucu olarak görmek istiyoruz. Fransa'ya yaz kirine. Selamlı heye îşe geşta ka. Sedrettin Alkan gotiye selamê min heye we tevê re. Kerem ke Ercan. Selam. Lêlewanê Li vî heywanî lana xwe çêkiriye mêrga mamokan ya xanimê me xirbeya. Îro çiqa warê te ya min tu ye heye gundê wan stiyê min û te ye tu rabe bana xwe bidî. Li vî heywanî lana xwe çêkiriye mêrga mamokan ya xanimê xwe rabe xirbeya. Ax eman eman hey eman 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 ema ema nema nema zikman were bêje ema. Saet xweş. Wey saet xweş. Keçikê go bê veta me dera nego were şeva îşe me re vê lê çiyê wey. Weye bikeve nava taxima singê berê me dera li wirsane û fenalî mêga mamokan ya xanimê xaşiyayne ye derê wîyaw axê derê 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 ew em derê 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 zigman û derê ew. Wey can. Lê li Wanê Rebenê min e go gelî da gelî da Xelqê temamî golê koçinî gula Mehemdalê xwedê maye qeyoyê li bilên Li çiyayê awasê niza çima semida eşqiya şalo malda yeman ema wî Ax eman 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 ema eman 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 ema zeyman û bêje yemay. Li gavê divay. Minê bana Xwedayê xelqê temamê emrê Xwedaya ser emrê qîzan û bûka gelê cimeta hazimza çima min evdalê Xwedê gavê di mala xira kiriye Minê ocaxê xwe pê re kor kiriye emrê Xwedaya ser emrê zîta mal mêre ew axema nema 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 sekman û bêjeye ma. Wey saet û te Di şevê ma dê û ba gelî gundî cînar û bê sibingê cemeta hazira dengbêja nega dengbêj di şada janê ra biya li qarê dilê rezî ra ay avê kere mezê biya me şerek şere dîwar bekê dor sirme dor rêşî minê qasekê xwe berda dor serî axe ma nema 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 nema. Gelê hevalê delal eva dengbêj Dilşat Ercan teze yenî öğrenciyê me ye enî fena öğrenciyê meyteva heya. Öğrenciyê me jî hene em hêdî hêdî dengbêja genca dixine dengbêj. Yê ku îstegê wana hebe dilê wana hebe em dikarin tevî bine hînkirinê. Yê ku ana hez dike were bi dengbêjiyê dikare were vira dengbêjê me tev jî dibine yardimcî. Li ser maqamê kê xaşayî çûye em ya ke Mehmet Aydemir can dilê we sax be mala te ava wele xaş dîne qayde dibê Selam aleyküm ben taksici Müslüm ben dengbêj Mirazî taksiyle yayına getirdim ben de gelmeyi çok istiyorum ama gelemedim oradaki bütün dengbêjlere selam olsun hepinizi ağzına sağlık Aleyküm selam ser çavê min ser serê min Müslüm abi. Îsmet abê Sadiq ka bêje miraz Sînem bira bira bêje. Ewî nikare bêje xedexe ye ewa. Sevda Alaca Bîrsen Xanim Sedrettîn Alkan Cafer Kaya kê ku diroka Kurda biye Bêrî dixwazin e ser çavê min. Wala dîrokê me Kurda gerek em hemû hevdu bigirin. Saet xweş Sevda Alaca Sedretirê Alkan Xwedê emrê we dike înşallah. E erê teze ye rast e wisan e. Ev jî hêdî hêdî Xwedê hez ke em ê Ercanê xwe jî em ê tixne dengbêj dengbêj dilşewat em me navekî xweş jê re dike. Rehma Xwedê miriyê we tevî be hevalê delal me bergem kên bax yayînê me bira nekevin. Ku em ê anosekî bira bikin ji gencê xwe re cîranê xwe yê Kurda re. Heçê dixwaze ku dilê wan ser dengbêjiyê hebe. Em mala dengbêjê Panosê komela dengbêja da Em qursa dengbêjiyê didin, pere em nastînin, kê jî were dengbêjê gencê me yê ku dilê wan ser dengbêjiyê hene, bira werin em ê wana hîmê dengbêjiyê kin, em dixwazin dengbêjiya Kurda eva zimanê me yê şirîn ne temire inda nebe. Dengbêjiya me jî ku îro dengbêj em dengbêj derneyên çar salê dinê çend salê dinê şûnda em dengbêja jî nabînin dîroka me jî inda dibe. Em dixwazin cînanê me heçiyê ku dilê wan a dengbêjî heye bila wene komela dengbêjê Panosê. Were xwîn bikin. Em qursa dengbêjî dine wan. Kerem kir. Em ê kampanyak jî vekin. Kê were xwîmê dengbêjî ke nan avê wî kîsê min dengbêjî hîmkirin jî kîsê we dengbêj a. Sedrettîn Alkan, Ercanê destekleyin başarılı olacak. İnşallah. Xwedê hez ke yê başarılı be. Miraz amca ben geliyorum ve söylemek istiyorum. Tamam. Fecrî were. Were em ê te jî hînkin. Sadiq Bey lütfen biraz da sohbete ağırlık verin. Yaw em hez dikin sohbet kin du saete dengbêj Sidiq nerede. Yê werin. Ew ê jî Xwedê eskey werin. Dibê inşallah dengbêj Sidiqi bir daha görmek istiyoruz. Tamam serçavê min ser serê min. Kerem amca dibê bira kulama lolo bavo bêje. Neşeli günler. Dibê hinekî xeber din. Ê ka hûn me begem nakî ki ya xeber din. Neşeli günler. Mala te ava. Hinekî hinekî em ku xeber din gereka hûn begen ya em pere ji we naxwazin. Sadır. Sadece hûnê wira milê çepê Malazgirt gideriz. Dibê dengbêj İsmet dibê em ê pazartesî hene Milazgirê. Na ewa nayê Milazgirê. Dengbêj Miraz nexweş e nikare here. Dengbêj Sidiq niye gelmedî. Ew yê werin. Xwedê hez ke hezkirina Xwedê tamam. Miraz abi kerem ke. Keko. Ben İstanbul'dayım ama kalbim Patmos'tadır. Sedrettîn Alkan gotiye ez Îstenbulê me ama qelpên Patnosê ye. Wey mala te ava Sedrettîn Alkan. Kekê Sedrettîn silav hurmet rêzê me ji te re. Ez ez bi xwe bejna xwe betewînim. Bi ez bawer im hevalên min jî ew ê rûmetê eynî ji te re digirin. Çunku tu mal tu malbateke zaf hêcayî, tu malbateke zaf şirînî, zaf mezin î. Em wê malbata te re te re ez bejna xwe bitewînim. Silav hurmet rêzê min ji te re. Selama min jî ji dengbêj Feqiyê Bozo re heye, kulamek ji min xwestî û ez ê jê re bêjim. Em jî selama xwe vira apê Feqî re dişînin, em tênê destê wî de. Selama min ji te re heye, Sayê Loî. Xwedê zan ji we cimeta razî be, kê ku dengê me seh dike, selama min tev re heye. Kulama Mamedo ez ê ji bona xatirê Feqî ji min xwestî û ez ê jê Ben re bêjim. Fransa dayim ama qabil Padus'ta mala we ava. Ben de İsviçre'deyim ama kalbim Ağrı'dadır. Vay serçavê min. Girsen. Xanê xanê gotiye çi? Gotiye ez apê miraz bira kulamek min re bêje. Ez têmê destê dengbêja tevî dibêje. Kulamekî dinê bêje. Kulamekî dinê bêje. Elî abê kulamekî dinê bêje. Tu hewa ser te ferz nîne. Ha işte canlı yayın ahane. Canlı yayın ahane. Em direkt diken Patmos TV serçavê min ser serê min. Mele Feqiyê Bozo niçin gelmiyor çok güzel söylüyor. Ew ewa jî nikare were Me qusura me nenêrin. Aynen öyle nerede bulursak olalım yüreğimiz, kalbimiz hep memleketimizde. Serçavimiz sesleri mıratı. Serçavimiz sesleri mıratı. Dengbêj Sıdık nerede? Dengbêj Sıdık'ı her zaman ekranda görmek isteriz. Serçavimiz. İlham Tan, Serçavê min ser serê me Wey can. Qerde qereya ziyeke laça dimaxe qendîla sîna şehîde gaze diket Hinde bi darî bîne em lêxte dimine barey pege da guha diqirpîne. Tîtal dimine bare mirevene şevkule ketiye tenge nagire zira buhay lo bû qendîle. Evdilhenûşe bi gulê ji taşkiya te sîtem lo tayê wî Husîne. Min dî dikire gazî got Feyzo tu bare min kirim yo car ji min re dûrbînê xîne. Ez nêna xwe dime tîpa sware ladîna ketine gelê jêre bixwar lestên. Bare min ho yeqîn dike mevana ji bona me te car ti min gerdayne bi nîşanê qeda weşînê. Heciyê ku bikeve we li dewsa xwe bimîne, ewanê mayînê bê direvin bîna xwe li gundê Beyro distîne mîrê bi fermane Helalê xe barî bare min a ca eflê xe Birayî a meske di behrê da melayketê asîmana zarê çincîlê. Serê xwe rakin ji bistanê dayika xwe da li şerê mala bi şarê Seydo Romê ewe ne selewatê mîrê min. Wey can, wey can. Ez ê bêjim bi kêvlêxe bavê min û ez ê bêjim îro heyfa çolî çocixe geliyê zîla bavê Şêx Silhedînê mîrê min. Wey saeta te xweş be. Sedrettîn Alkan gotiye Miraz pêş min va jî çay dixwe wele Miraz pêş dengbêja tey va çay dixwe. Miraz zaf çay dixwe. Xwedê zane çaynikê çay çaynikê çay têra Miraz nake. Keko Serhed e. Padnos TV ser çavê min ser serê min. E kerem ke. İlhan Tan ser çavê min re hatiye. Ağa şere sere ve avine kere ve ke kervae Hey vae vae Bilem şer'i sere hamine ke ve ke ke yer harba geralı tevri servise dilamane Li ser serê peya ê mala emara la kelama ke ke Bavo te benê re doktor ser tabîbê vî kafirî pir gelek e Pê bavê ev fezyayê min lastîka girte di çokê de jê kir nemîne. Were nemîne. Ağa wele nabe bile nabe Mire wele nabe bile nabe Di binê rez gerzo re hudûd xarice Ordî girane min ê mîrê min pêşa nabe. Bavo çû kuranya min lasgerê çilgundê mala Emer serê min wêran be hetanî dinya sax û ava be. Aqilê min agre yekê fenanî kekê elfesya li êla Emer ya vera nave vera nave. Ağa serê min dêşe dilê min deman e. Mîroy siveya serê min dêşe dilê min deman e. Bi rasyayê mala Emer siyarbûne di sê cihane yê herin Îranê. Kela makê bi cem Simko bavê Xosrov cera dibêjin. Kela mêrane. Medîn la dê mala çêr û şeyderana ro ra sisyane mala çiyarana Evdilbaqî gazî kir got yê dê jina pê minî Silêmane. Dê beledo mala te şewitiyo heftê me temam bûne em têne rê û dirbane. Ji birçîna destê me nagre dezgînê me legiyane. Îdara me xwedê giyayê çolê hina serê kebirane. Şêx Elî Riza dîreka dînê Îslamê ji barane. Destê xalçokê xedan hevra giryane. Bavo dest davîne tecê xwe vekirin devê heqîban xwercane heyvane bi tasîra Quran ketê wane. Li serê çiyê mala Emer re helal dikirin goştê hespane. Ez kor bim nemînim mala Emer kesîriya birçîbûnê tinebûna malê dinyayê. Êsiyê xeva xwarin goştê espane. Bavor û Rosisiyane êvara çiyane Evdilbaqî gazî kir got yê vê cenapê min î Silêmane. Bê beledo mala te şewitiye û te rê şaş kiriye tu nizanî rê kîjan e. Riya milê rastê Îran e, riya milê çepê xana kafirê emir tûman e. Şivarê şarêya qetiyabû ketibû serê 40 çiyan e. Bavo riya xwe şaş kirin davkirine xana kafirê emir tûman e. Kafirê emir tûman derê sûrê servan lê dabû şandibû cem pasportê serbazdan e. Got tesmîl bike tifekê desta cêrgê fîşekan e. Yê kerabû ser xwe dane Kerem Evdilbaqî, Şemsedîn Ahmedê Hecî Biro rabûne ser xwe dane. Sow xwarina sê telaqê pîrekan e. Bavo di sûrê de asê bûne tivingê destê xwe nedane. Ew ro neroa Xwedê ve li ser serê peyayî mala Emed û Xelî çapan e. Gire girê makînelya navê jê mirî di sûrê de hatin kuştinê. Çilmêrê mala Emera bi nava bi rutbe ê bi nîşan e. Cihê Fetê bû Celman e, Rizayê Sormûşê kuştin Kêleka Şerîf Paşa bi derman e. Têlo Kazim Paşa bû qaçaxê ser ê çiyan e. Bavo Elfes ya zaro ya li ber hemêza min girtin kuştin bi sirgiyan e. Sirgûnyê me boy kilîtê der camiyan e. Aqilê min avre yekê fena nîkekê Elfes ya di hêla Emer ya da ranave Wey saeta te xweş be, mala te ava. İlhan Tan gotiye, Orada bulunan tüm değerli dengbêjlere selam ve saygılarımı gönderiyorum. Rabbim sizleri her iki cihanda mutlu ve bahtiyar etsin. Wey mala te ava. İlhan Tan, İlhan Tan suya da te min yabancî nayê nizam tu ji ku derî? Em selam hurmetê xwe te re dişînin. Kurapê me ye, mala ya. Kurapê we ye? Sedrettîn Alkan. Silav hurmet rê zêra. Kekê İlhan. İlhan Tan dîmekî xinamî me ye. Kekê İlhan. Te yaziya xwe ku temam kiribe bişîne. Tamam kiriye hemen. Kerîm Toprak ben Cafer Muxtar'ın yeğeniyim Tendüreklî Kawa ser çavê min ser serê min. Babo Cafer me kilama Eliyê Pûrto xwestiye. Serhedî dibê Serhedî pir çayê vedixwin loşê can be. Erê wele loşê can be ama paşê ji demir hesiklî çêdibe. Pir ya çay dixwin Xwedê zane daha ne zên dibûne ne hiş dibûne. Demir eksikliği çêdike zaf çayê. Çay çay zaf demir eksikliği çêdike bir türlü bir sürü nexweşî ji me va dedixe. Welle. İlhan Tan her bijî dibêje mala wî ava bîze kilam Serîlo Lolaw söyleyin. Bîrsen ser çavê min ser serê min. Sofî Demir ev dem û hemû demên we tevan xweş. Mala te ava. Mîran Koçak Ser çavê min ser serê min Mîran Koçak em vira dengbêj Hecî Xalisê Çaxir Begê jî em selama xwe jê re dişînin. Î yayînlar dibêjin. Em vira apê Mihemed Şebo jî me sêr dike. Ez têmê destê wî selama wî we re heye. Xanima Xanim Akkoyun Baba cim senden de bir parça istiyorum. Erlî mala min ê. Ya Xudatî wisa ne. Öncelikle saet xweş be. Abi iyi yayınlar. Hacı Halis Koçak dedemin çok çok selamları var size. Aleyküm selam ser çavên min. Em jî selama xwe jê re dişînin Mîran Koçak. Sofî Demir ser çavên min ser serê min. Çok selam söylüyor kendisini tebrik ediyorum. İsmi nedir bu dengbêjin? Can Can. Dilşewat Ercan ew. Ew ê hêja Gurgoçî kêleka Miraz rûniştiye dengbêj Farûqê Nenecaniyê. Sedrettîn Alkan gotiye, Sofî Demir, Xanim, Baran Seven, İlhan Tan, Sofî Demir, Sedrettîn Alkan açık çay için zararı yok. Wele çayê hema kel bû tamam e. Ça kel kê bixwe av be jî demir eksikliği çêdibe jê re. Îja niha Miraz abî kulama Elî Pûrto bêje saetayê xweş e bona apê Cafer mixtarê Tendûrekê. Kekê Cafer, em ê bêjin bi rastî jî ez nexweş nexweş im, rehesiz im ku te gotiye em ê bêjin ji dengbêjê xwe hez bikin. Yanî dengbêj dengê kurmancan e, dengê kurdan e, hebûna kurdan e û çima ji dengbêjê xwe hez nakin? Heval û me begem kin. Heval û emana ketine keşfetê me begem kin bira da zêde derê. Can Miraz can. Elî berxê dilê dayika tev demane genimê rasta bi şêrê li çemê Cafer abi tu sêr dikî Cafer Kaya deng bide. Miştera nevone çepêşe dewazê pirnûs. Mêrê file malxirab û mêrekî bi kefîlî bi demane şûrê xabîre bilîsê avde bi dande kîsane. Li ser şûrê wî dinivîse qesasê serê 24 mêrê misilmane axe wêl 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 ah dilo hey wayê wayê wayê. Wey can. Li dayê rebenê dewazê pirûz li binê darê li berxê te qêriya. Mêrê file hali doce tê birxê te da direviya çar gurçikê birxê te bi gurçe nava dilê birxê te qetiya. Got lew dayka te be gurê serê çiya erçiya devgeliya ez ê kincê Eliyê xwe ve destê telal û telal başiya. Ha geliyê Bilîsê berjê ber me Diyarbekira şewbî herim rûnê li derê dikanê wî dikanê Heciya li van Muxsiya. Ez ê xwe bavên me ser dest pê dikandar û mixazeçiya ez ê bêjim ez ê vekim hûn ê bi xwedê kin. Hûn ê çend saleka kincê Eliyê min nefiroşin. Ji xwe re bibe cirek ji cirê nava pirtiya hayê. Axe wêl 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 wa dilo wey wayê wayê wayê. Wey saeta te xweş be. Heval û dengbêjê me nahêlin ez kulama bêjim. Berxê dilê dayika te yê bi hedîse Elî berxê dilê dayika tev hedîse genimê rasta bi şêrê malxire û çemê xûnê tema ji xwe re dirûd dikişan dikin nelûse. Mala te xirab e miştera nego neçe pêşiya dewazê pirmûse. Mêrê file mêrekî bi kefîlî bi demane malxirab û şûrê xabiriyê bilîsê av de bi danze kîse. Li ser şûrê wî qesasê serê 24 mêrê misilmane dinivîse hayê axe wêl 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 wa ah dil way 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 Li dayê rebenê dewazê bi miz li koka darê li berxê te qêriya. Mêrê file hale bace te birxê te da di reviya çar gurçikê birxê te bi gurçe nava dilê birxê te qetiya. Gule û dayka te be gurê serê çiya erçiya devgeliya ez ê kincê Eliyê xwe me destê telal û telal başiya. Geliyê Bilîsê de xwe berme gelo Diyarbekira şewtî heme derê dikane ji dikanê van heciya nimiqsiya. Ez ê xwe bavê me dest bi pese li ser destê pê dikandar im xwaze çi ez ê bêjim ez ê vekim hûn ê bi xwedê kin. Hûn ê çend saleka kincê Eliyê min e firoşin. Ji xwe re bidine cirek ji cirê nava pirtiya Axe wêl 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 wa dilo hey wayê wayê wayê. Elî lew dilê dayika te divê ez ê Elî xwe bikim qate cilê durismê. Tivingay bavêj me bila piştay me kevrê devê rê heçî kesê ku gelê bilîsê da tere pê. Bira bizan bi Eliyê Kurdo ne dixsa me dîsa ji xwe re diqetîne cerdê ew cirdê ha ê wa a. re biborînin bi rastî jî ez nikarim yanî dibêjim. Eva 6-7 meh ez nabêjim hesiziya min jî heye qusura min bêzer. Saeta te xweş be. Saadetîn Alkan gotiye gele dua pey we ne. Rehma Xwedê midî we be. Sofî Demir gotiye temamê we emrê dirêj be inşallah. Cafer Qeya Can Miraz Can gotiye Bîrsen saeta te xweş be mala te ava Sadık Akkoyun'da bir parça istiyoruz. Sadık Akkoyun kalama nabêje evna nahêlin ew bêjim. Wê nayêne ev keve nava wan îca yê kura bêle kalama bêjim. Sofî Demir, Sevda Alaca, İlhan Tan gotiye ben şiiri bitirdim sizleri bekliyorum ben yazarım sizler ozanımız biz sizin o güzel sesinize tarihimizi devam ettirdik Rabbim sizlere sağlık sıhhat versin mala te ava Sevda Alaca İlhan Tan Sevda Alaca Sofî Demir Can Can gotiye ez nivîskarim gotiye İlhan Tan İsmet Sadaq ser çavê min ser serê min Kerem bînek dirêje temam Ya Kerem abi Kerem abi zaten şair e. Kerem abi tûrê wî de zaf in. Heqet jî zaf in. Her qaydê dibêje. Her qaydê qe qe xwe tu qaydê girî nade. Ani Miraz sen 21 yaşındasın. Erli 21 yaşındasın. Nabêje 61 Nabêje 61 ya 21 yaşındasın. Can Can Sedettin Alkan Bayram Seven Can Fesî Kardeş Can gotiye Selam ew jî Aleyküm selam ser çavê min ser serê min. Kulama Kerem abi çika bira Nîgara Heso bêje. Bira Nîgara Heso bêje. Îca binêrin çika ça dibêje. Heval û em keşfetê dana nebegem kin. Paylaşmış kin. Kerim Toprak ser çavê min ser serê min. Ez mizraq kozê. Ser çavê min apê mizraq. Aş dera kilama keçika. Apê mizraq. Lê nîgarê heyra şewitê gundê me bişewite serezê Lê nîgarê heyra xopanê gundê me bişewite serezê Wey can! Were bejna nîgarê heso ji min re zirave mînanî kulîlka mêrga Ehmedê gidî nav bacê me Rebê te qebûl nekî qe nedî du salê ez kerî li min qewmî ez heta vegeriyame. Wele destê nîgarê girtin gidî da nemêre wî hoê li me hoê li me hoê nîgarê Wey saet xweş. Kerem jî hêviya nîgarê sekinî bû. Na wele hemû kişên Ema kîjanî bêje lê bêje. Maşallah dengbêjê me jî hemû jî baş in. Mehmet Aydar sen baş selam iyi geceler size Li min bira nîgara heso li mal derket xwe li bakê Gelî bira nîgara heso li mal derket kubar kubar xwe li bakê İsmet abi dilemiş dikî tu. Erê erê. Biri cote satrê tokmaqî avê te zendê zerba dayê min dî xesta kaniya binya ma avî sakê Le Rebbê te qebûl nekî qe nedest heta vegeriya me welatê xerîba. Le destê nîgarê girtin dane me da çawa ji destê min xilas kê wî Hay li me hay li me hay nîgarê Lê nîgarê helalê diçûme şewitiya wanê Habitile Lê nîgarê helal diçûme xopana wanê Habitile Min dî ava mûna dibe girê çadiranê xopana erdişê dikişe behra wanê Xwile xwile Min ê bala xwe berde nigara heso ji hemamê tê gidî porî çine Wele min bala xwe berdayê çavê wî bêsine gelo dilî kule Wey can. Wele min zanibû mêrê wî aştî ew bê dile wê. Ez çûme pêşê min re Mûsenek jê dixwest digot kuro dûrê me re çima tu nizanî. Heyran destê min dest me je rûgem şile wî li me li me nîgayî. Lê nîgarê heyran şewitê gundê me bişewite ew li devê gezê. Lê nîgarê heyran xopanê gundê me bişewite ew li devê gezê. Heyran wele kaniya gundê me esil e, tu car û tu zeman ew nagre kezê. Rebê te qebûl nekê qe ne dest heta vegeriya me ji welatê xerîba. Ne destê nîgarê girtin dane me da weyla ê ê poşman wezê ê ha ê li me ha ê li me ê ha ê nîga ê axê. Vay saeta te xweş be. Hinek evê dibêjin kelîmê wî rast nakin bira rast kin min re bêjin. Saeta te xweş be. Saeta te xweş be. Hevalê delal yê guana ser yayîna me ne. Hûn ser çavê min ser serê min re tine Sedetê Alkan gotiye Can can çok güzel söylüyorsun. İsmet Sadak gotiye erê erê İsmet Kerem abê benî tanıyor Xalit bege Cibirî bêje. Ya her hefteyê jî Xalit begê Cibirî nayê gotinê her heftê em dibêjin. Sedettin abê her hefte her hefte jî nabe. Abdurrahman amca nerede o niye hiç yok Sadık abi. Abdurrahman amca çiye gerê. Şuna reş ve çiye qet çiye terko mekiye nayê jî. İnşallah ew ê jî were. Apê Kerem, Apê Kerem can te he can. Sofî Demir deng dilê we be. Serhatî Akan gönülsüz bir nikah İslam'da yoktur. Kim yapıyorsa İslam'ı değildir asla din kabul etmez. Ez ser çavê min ser serê min. Xwedî silametiya we bide. Serhatîn abê Fesî abê te kulamê te re bêje. Kilama rahmetî Xalid Begê Cibirî bêjî. Gelî bira binêre Xalid Begê Cibirî qutbek bû bi rastî jî îro evan qutbê aha însanê aka ku pêş miletê xwe va, pêş dînê xwe va, pêş baweriya xwe va bi serê xwe dane gerek ku evana dengbêj bêjin nemînin tariyê de. Ku miletê me jî gelê me jî dengbêjê me hez bike dengbêj jî hêzê ji quwetê güç ji wan hildin bêjin. Wala em hevdu bergem nakin. Heqeta Xwedê jî em hevdu bergem nakin, hevdu nakin. Can Fesî, can. Heval û em keşfetê dore me bergem ke bira yayîn nekeve. Wey can, wey can, Fesî, can. Bi heywan Bi heywan Bi heywan Bi Me di destê bavê Elî Heyderê min digirtin dane darê keleçê la min dî anîne meydanê komê xulam û xizmetkara tevê Faîq Efendî tenê xwe dabû cemeyê. Me di destê bavê Elî Heyderê min bêbextê Romya digirtin berî wî dane la binîsa şewkê darê bi edamê feranê girtê dest kafrê la ceme Wey saeta te xweş, Xwedê xanî xanî rehma xwe li wan ke. Gelî bira, Tirkicîkî Tirka hebû jê re got Îsmaîl Yeke gencek bû. Çiqa cîvanê me yê Kurda te ser telefona kê dinihêrî ewan şarkî Îsmaîl Yeke bû. İsmail Yeke. Îsmaîl Yeke merfekî zêde wisa ew nebû. Heta ku Îsmaîl Yeke wisa şimarmîş bû, Kurda ew şimarmîş bû. Gencê Kurda konserê xwe de got kurmanc bira neyne konserê min ez hez nakim. Gencê me, cîranê me ku bi xwe miletê xwe, kultura xwe hez nekin, kultura me dest piya de winda dibe. Saya Xwedê ewan dengbêja îro, ewan lehengê Kurda, ewan qutbê Kurda ku temam Inda bûne, ser inda kirine, inda bûne. Saya Xwedê ewan dengbêj heta ku têne pêşberî we, tarîha we ye hûn çima ku dengbêjê xwe rexne dikin? Hûn çima dengbêjê xwe hez nakin? Hûn çima kultura xwe, kultura Kurda hebûna we ye, hebûna Kurdan e. Hûn çima pare venakin? Hûn çima dinyayê bi Kurdan nahesînin? Tamam bira sen axavda bes. Kelameke Kurdî bigota sucekî mezin bû. Îro eva bi riya hanê ji Kurda re vediye, dengbêja re vediye, ji me teva re vediye, pêşiya me vekiriye. Em bi xwe bi xwe pêşiya xwe seta nede pêşiyê. Em ji hev hez bikin. Ev însana gele dengbêjê xwe kekê elî bêje, kerem ke. Adulê dilê min kulê delalê ser bîca dilê min kulê min bê şerî me gîro rabû ji pê gazî kir go gelê cimatê derdê min Adul xanimê heft kerî pezê min maye li çolê. Heft naxirê min mane lê ya lawê xelqê lê dem dezgayê min maye di navayê lê sê qesem bi navê Xwedê min îro zan xwariye de serê xwe bime reyna edûlê dinya lê edê lê. Li Şerîfe îro rabû ji pê li xwe dike Şam qurnî Şamê Helebê Kuro dibe kembirekê davêje tamara qolincê Siyar dibe li ser pişta reşbazê Şûrê ecelê davêje yêrdekê Divê eqîba zêra girê dide li terkê kete rê û dirbê kulê tê bi kulbî bi kelî mala bavê xwe yê reşbozê reşboz wisa ne bavo mînanî sira sibê siya teyra toz dûmana riyê erdê li tê û da tê. Divê 24 saeta xwe digihîne qeya zinarî asê. Divê reşbaz heta nîmomikê dikeve heryê. Çerî beg li ser milê xwe vedigere dêna xwe dide wê qîwazê raketiye ji tevkê. Vedigere digere nagere nabîne. Divê bira Xwedê bixe qismetê feqîrekî Xwedê paşê bibe teserqa serê min Edûl xanimê dinya lê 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 Bê dinya lê dinya lê dinya lê dinya lê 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 Bira nome dêna xwe de daye şerîfe çiyare li ser pişta reşbaze qîbaze raketiye ji terkê dikeve rê û dirbê tê û da tê kul bikeve mala xwe yê reşbazê ku radibe 24 saeta dajo li rê xwe digihîne kotînyanî wê re konê mirasegê dinya lê edêlê. Birano dibe xwe digihîne konê miraz vege lê şev hatiye nîvî şevê. Şerî beg dibe têna xwe dide nizane ciya taxê Edûlê gele gele hêrsa Şerî begê tê. Wele bava Şerî beg şûrê xwe dikişîne şûrekî davêje orta çîtê û perdê çîtê bi sê ciya dixe erdê. Dêna xwe dide avane ciya taxê Edûlê ketiye xewa sibê. Lewa zipik zipik û danê xwe dabû ser eniyê dinya lê edê lê. Birano dibe Şerîf Beg rûtinê li ber serê Edûlê. Jê re got Edûl xanimê dilê milkulê delaliyê ser di car dilê milkulê wele heftkeriyê pezê min maye li çolê heft naxirê min mane lê ya layê xelqê de min dezgahê min maye nayê lê Sê qesem dikim bi navê Xwedê sima reşbazê nadim bi malê dinê qîwazê raketiye ji terkê Ne te rabe ez hatim ez ê te birevînim bi pişta reşbazê Ez ê te bavêjme ku dinya nî ku wêran konê Têmûr Begê. Birano dibê Edûl xanimê çavê xwe vekir ji xewê Go egîto dilê min kulê sedidîca dilê min kulê Wele serê bavê min bilind e zora bavê min lê tê dinya lê edê lê Edûl xanimê go Şerîfe go dilê min kulê sedidîca dilê min kulê Ez ê xeberekî bêjim li min zeriyê qet neyê Bi ro serê bavê min bilind e zora bavê min lê tê Nizanim tê min revînî bavê jî mala kê Şerî begê go Edûl xanimê dilê min kulê 102 car dilê min kulê Ez ê te birevînim sira sibê bi pişta reşbozê bavêjme Kotînyanê wêran konê Hesen begê dinya lê edê lê Bava dibê Edûl xanim wê derê dişimiş bû qasekî li ser yataxê Şerî begê go Edûl xanimê tu radibî rabe tu ranebî sê qesem dikim bi navê Xwedê ez ê şîrekî bavêjme gerdena te zeviyê lê xilas bikim ji ezabê dinê dinya lê edê lê Birano dibê Edûl xanim rabû ji pê dibe qirçe qirça zermenikê di piştê li xwe dike şam û xwednî şamê Helebê kembera zêr davêje tamara xolincê bejna Edûlê bilind e mîna qamûşê dev golê eniya Edûlê fire mîna nîgoveka îvê pozê Edûlê bi ser damê li xar bû mîna dindikê kewê bi roj şêw şêviskê Edûlê wisane mîna siba sibê kebaba bê navayê xermê tê dinya lê edê lê. Edûlê dilê milkulê ser bica dilê milkulê Birano dibê Edûl xanim radibe ziyar dibe li terkiya Şerî begê li ser pişta reşbozê herdu wisanin Bînanî du heft baş bazirganê kulî başî me carekê ku ranin ji şehrê Diyarbekir. Lê berê xwe bine wêrana Helebê dinya lê edê lê. Wey can, wey can. Mala xwe reş bozê reş boz û sane mîna sira sibê siya teyra ve toz dumana rê erdê. Dibê tê û da tê 24 saetan xwe digîne ku tînyanê wêran derê konê Hesen Begê. Dibê qîzivûkê Hesen Begê dikevne milê milê Edûlê. Edûl xanimê dibine aliyê di malê. Lê xulama reşboz kişande tewlê. Dibê Şerî Begê dikişe dîwanê. Selamekê dike li Hesen Begê cihê edebê rûtinê. Hesen Begê jê re got lawo tu lawî kê? Got axayê me ez lawê genimicê. Min revandiye Edûl Xanim sura sibê bi pişta reşbozê ji konê Mirad Begê lê mavîtiye berbextê te û vê malê dinya lê edê lê. Mîqas e. Birano min dêhna xwe didayê Hesen Begê got lawo ez ê herme dîtnaya Edûlê. Heger layîq be te û vî şexsê hanê, heger layîq be ziyarbûna reşbozê, heger layîq be bedbextê min û vê malê. Qesem dikim bi navê Xwedê ez ê 1700 yê bidime reyînê dinya lê, dinya lê, dinya lê, evê lê. Sewa Edûlê ye. Birano min rêna xwe didayê Hesen Beg çû aliyê malê dîtnaya Edûlê Şerîf Beg sicadekê radike dike du rikaet mêja şukrê destê xwe bilind dike nazekê dike ji xalqê alemê ji rebê jorî ji mîrê mîra bawer Xwedê Dilê rebiya Xwedê o belkî tu qusûr ne ser bejnê dinya lê edê lê. Vay saeta te xweş be. Edûlê dilê min kulê delaliyê ser bîcar dilê min kulê Divê Hesen Beg gava çû aliyê malê dîtnaya Edûlê Bilê tê bi kujê bikevî mala barê Edûl Xanimê Edûl Xanim rabû ji pê Birano li xwe kiriye Şam Qudnî Şamê Helebê Kembera zêra bike damara qolincê Bejna Edûlê bilinde mîna qamûşê dev golê Enya Edûlê firê mîna goveka îvê Pozê Edûlê bi ser da mê li xwar bû mîna dindikê kewê Roşê û şêbiskê Edûlê wisan mîna sura sibê lê xeba û bê navayê revlê tê dinya lê edê lê. Vay saeta te xweş demekî zaf bedew bî ew he qey. Mükemmel bîya. Yusuf Yaşar Uzunay, Sofi Demir, Dengbêj Fecriyê Patnosê, Sedetîn Alkan, Can Can gotiye, Yusuf Ağa, Faruk amcama ve aynı amaçla açmış oldukları canlı yayındaki dostlarına kucak dolusu selam sevgiler. Geceniz güzel olsun. Mala te ava Yaşar Uzunay dengbêj keremde güzel bir parça istiyoruz. Em hemû jî kulamê xaş dibêjin dengbêjê me. Halit Beg'in iki oğlu var, Mehmet ve İbrahim Ali Haydar değil. Dibê Halit Beg du kurî hene, Mahmud ve na iki oğlu var, Mahmud ve İbrahim. Ali Haydar değil. Evet. Sadık bunu bize izletiyorsan ayrıca sana şükranlarımı sunarım. Aykut A. Akbulut. Halit Beg'in cibiri ez zanim yek Mahmud e. Dîdinî çi ye? Na İbrahim nine. Kaz devas bu. Ali Rıza. Bravo. Şey Ali Rıza. Na na zaten Mahmud İbrahim. Mahmud ve İbrahim. İbrahim. Ali Haydar nine dibi. Yeko Sadık bunu bize izletiyorsan saygılarımı sunarım. Malatya Ava Selahattin Alkan yanlış anlamayın. Lê were anine Selahattin abi gotiye ben yanlış anlamış nebim. Musa gotiye dibi ben yanlış anlamış nebim yani. Na estağfurullah. Estağfurullah. Daha Binali Memnun bûm. Ataş saata we xweş be gelê mamosta dibêje Selahattin Alkan serçavê min Sofî Demir dengbêj hebûna me ye wisane Bîrsen mala te ava Bîrsen Bîrsen em em jî zaf te hez dikin tu ser yayîna me yî tu yayîna me de nebî heqet jî heqeta Xwedê jî. Em çavê me te digere yanî ha bi rastî. Ana hevalê me yê ku ser yayîna me dewamlî ku ser yayîna me ne ku neyê ser yayînê em dibîn gelo eva çima ne. Em vira selamê hurmetê xwe Dengbêj Hecî Xalis Çaxir Begê em jê re dişînin. Mamoste Koçer em jê re dişînin. Selama dengbêjê me jî we re heye te re heye. Aykut Akbulut bêje Faruk bira kamerê binêre serê xwe berjê neke dibê. Tamam. Dengbêj Dengbêj Birsen Hanım Fransa'da oturuyor. Dikkat edin birazın bardağı boş kalmasın. Bak Birsenê gotiye dikkat kin bira bardağa miraz vala nesene. Çünkü ew jî da qese herkes qese te hîn biye. Xwedê zane çaynike çay bide kêlekê hetanî ku du kulama bije yê çaynike çay xilas kir. Ser derdesin. Belçikayê rûdinê. Sevda Alacay gotiye ez Belçîkayê rûdinê. Bawo ketine sohbetê, Bîrsen Sevda ketine sohbetê. Yên ha qîza pê hev jî derînê. Him e. Yek bo mala te ba. Tamam, hûn xwe re xeber din Bîrsen. Cuma günü heyecanla bekliyoruz. E wisa ne. Evet cuma günü benim için en önemli gün. Ay daha ew jî xwe re daha xeber din. Canlı yayın Bîrsen. Aha tamam. Îca anha Faruk abî me re kulan bêje. Hevalê delal em anha keşfetê danin. Anha li YouTubeê de kê YouTube'a veke em dîrek otomatîk ben dikevne ser yayınê wan. Hon yayınê me belge em kin parvekin em jî memnûn bin. Selam aleyküm, iyi akşamlar. Dengbêj Ali kulama çok uzun Dengbêj Ali kulama çok uzun söylüyor, kısa söylese daha iyi olur. Dibê Elî kulamê zaf dirêj dibêje, vira yê kurt bêje. Ew ê Koçer abê gotiye. Selama wî jî wa tevî re heye. Aleyküm selam. Caner Üstün, Sayın Dengbêj birazdan Sînemîn şarkısını istiyoruz. Biraz nexweş e. Nikarî. Nikarî bêjî. Wela tu kutanê bixwî jî tu nikarî bêjî. Hevalê delal ewa qedeqe ye se yayîna min nikare bêje ewî kulamê. Em ê ceza bixwin em te re açix bêjin. Ha ewa rast e ewa. Em ê ceza bixwin yoxsa me yê te re bida gotinê. Bi rastî anha ku ewî kulamê bêje ez ê dîrek ceza bixwim. Qusûra me bibaxşînin. De kerem ke Faruk abê. Ew kilam ew ê şirove kin. Ew kilam çima Sadiqê ceza bixwe? Fîrma ku me tê de ew kilam çêkiriye. Yayîn Heqî hemû firotiye. Yayîn Heqî derbasî cewî însanî biye, ewa telîf Heqî cira dişîne, me biborîne, me bibaxşîne. Lê lê rihê. Rihê ziwaya serê min dêşe dilê min ji halê dilê min tersiya Rihê gulî berê ziwaya serê min dêşe dilê min ji halê dilê min tersiya Serê min natamîne di xewê yastixay nivayay min î morî mircanê zindan û qetiyan Min ê serê xwe li pencerê radixist di nav xwe de ê siyawekê li Hemdanî gîsiyaye Derket gel li pişta girê demsê mexelî mêra li nava milê xwe reqa kevçê reqê romanî ser xwe da berdaye eva bi rozî. Wey can. Li bernê şam şabikê meseliyê di piyada gîzmay feneriyê milî bi qirbaşa date hespê da pişta girê demsê da welgeryayî Rihê da jo te pêşiyê da gosyero te bi xêr e bi xêr nîne siyar fetilî go rihê peyayê mala bavê te gune jê varda şere xirmînay Mihemed Elî Bazevê dabû pêşiya hevbarê Silopyay li ser demirê xetê dike pirse pirsiya dan debarî çorim ya midî eşîrekê li pêşiya eşîrekê me direviya Bavekê li pêşa bavekê melheya zilama helhel digirtin ortê fedaya li bendê kozîka rabûne piya ti sê bike şerê li ser pişta girê dimsê mexelî mêra şerê efatan egîtan cindiya. Rihê dikir gazî got bira û bahar e xel bi xêr xaşî ser kozî kulfetê xwe da vegeriya. Ez ê li banê berca belek mêze dikim ê di derdorê min de komê ser kurê jinebiyayê. Em ê bira hemî tavayê Wey zor li meclîsa qurûnê Romê re ezaya Seîd piçûkê sê biraneyê Îsa birîndar li cotî gilan e li serî kimikolozê tevebûkî ema bi rosî li meynê şap şapikê Mes'elî di piyava gîzma fenerî ê Xwedê te nebî Mihemed Elî bavê xezelê sebeb e ê li kûraniya li şêrê melanê qira mêra nerûnê. Wey saeta te xweş e. Mala we tevî ava dibê Sadık Bey kulema Süleymanê Ahmedê söyleyebilir misiniz? Süleymanê Ahmed. Kilamê Süleymanê Ahmed çend hebene? Zaf in. Kulamê zaf in. Bu Sadık Bey, Mehmet Tutar. Way ser çavê min ser serê min. Mehmet Tutar, başkan tu xêr hatî. Te selam em hene cara nabûnin tu jî sê çar cara bişîne. Xwedê ji te razî. Wê zaten hêja telefon eva kamera me kîtlemiş bûbû min yazîk nedixwand. Ema dîrek debas dibû. Selamê başkan Mehmet Tutar we tevî re heye. Em jî selama xwe bira we tev tevê tayla te re tevî dişînin. Xudayê Teala şifayê bide çolû çocixê te nexweşê te başî. Dengbêj Fecrî Pazusê Mehmet Aydemir Selahattin Akkoyun Faruk amca, can can Faruk amca. Dilşahat Ercan söylesin. Dilşahat Ercan îro bes e. Dilşahat Ercan îro bes e. Xanım, xanım bütün dengbêjlerin elinde öper. Ercan îro korsan anî. Baba ezer me molê ja beray xilazan. Dibê bütün dengbêjlerin ellerinde öperim. Xanım. Xanım gotiye Mehmet Tutar yani serçavê min serserê min Sofî Demir. Hevalê delal yayîna me hindik ma. Ajda vêcarê sera kê be em bendekî jê herin. A bira Kerem abê tevê Fesî abê jî bêje. Hebî kilamekî dikarim hev re bêjim. Na na na. Bira her kes kilama xwe bêje. Biborîne. Her kes bira kilama xwe bêje. Deqî me hene sorun tune. Tirkî bira zû xilas be diye na. Sorun tune bira debaz be. Gelî dela Can can. Dela ro heyrazê tujada gelo debara nebêjim heyway way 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 Ez tujada despora nebêjim yemay. Tujada wa girkê biçûra nebêjim zoza. Dikarim nêrisê xindana sadeşte rabê tu nelalî gidî. Saet xweş. Ez delalî me. Eta saeta te xweş. Gidî dela. Delal û heyra tujada wa girkê biçûra nebêjim zoza. Ez bara xwe bide tujada gelo moya hêşira nebêjim mirca. Ez tujada gelo du mêtro qedir re nebêjim fista. Ez îro şûna tujada gelo sed hezar re nabêjim semya. Dikarim dêrisê xindana saleştera min tu delalî gidî. Canê canê. Wê gidî dela. Dela ro heyra du qalib sabûra nabêjim dika. Ez ê dubare xwe bide merdê xwe yê şeref wijdana xwe nebe. Ez ê re tujada nebêjim însan. Wey can, wey can. Can birê min can. Delal û heyratê li hafê reza diketin. Girî gel were ji bajara nare gunda Mirî şalûnê ma xirab sekîne ser darê çekemê. Bilbil di bin de dixwîne bilda Xelkeke tantêna mal û temenê dinya vekê. Ez bûme aşiqê înce bêla çaveleka bej bilinda Dikarim bên sê gunda da were sala ji te ra bêjim tu delalî gidî. Wey saet xweş. Saeta te xweş be. Hevalê delal û ser çavê min ser serê min re hatine. Kekê Koçer gotiye Xalit Begê Cibirî sê kurî hene. Navê yekî Şeşê ye, navê yekî Mahmûd e, navê yekî Îbrahîm e. Rutba wî jî albay e. Xalit Begê Cibirî jî albay ye. Rutba wî jî albay bûye, sê kurî ye. Navê kurê wî yekî wî Şeşê ye. Yekî wî Mehmûd e, yekî wî jî Îbrahîm e. Can can. Xanimê jî gotiye baba apê Sidîq ku derê ye? Apê Sidîq mala xwe ye. Apê Sidîq ku derê ye? Herojî cemê ve hema. Keko niha Xalid Begê Cibî kekê Sedrettîn neviyê wî ye. Mamoste Koçer rastî ew nivîskar e. Tarîxçî ye em biborîne. Kekê Koçer, kekê Sedrettîn neviyê rehmetî Xalid Begê Cibirî ye. Tê de ez zen nakim şaşî hebe dîsa mala te ava. Mehmet Eskîn, Ser çavê min ser serê min. Sofî Demir, Mala te ava. Bîrsen, Mala te ava. Fesî abê kerem ke dengê te ye. Çika tê kulamekî çi deng bijî. Dengê panosê. Medî Asyayê zêde tava dikirît xwe delelê Besra êlê dayê revinê bira me nave qesdira sivê mînanî payê vê havînê. Wey can. Serê min ê qurban e serê Silêmanê Ehmed Şekerê Maqûla Reîsê Taze Bavê Hesenayê. La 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 serê hişê kemalê aqilê merivê serê serê bê sekinî min dî daye pêşê 600 sal peyê Hesena destê Erziyanê xwe girte terka wetanê xwe kiriye min dî berê xwe daye Îranê beyanê kirê tendûrekî. Wey can, wey can. Ax Min beyanê kirê tendûrekê berê keda meşkê heşe çite dûşkê payîze li bextê li surê Husênê nexweşe na nexweşê na nivînê. Min Silêmanê Ehmed Şenkerê Maqûla Reîsê Taze Bavê Hesena serê xwe bilind kir. Sêdika xwe dikir digot ferzenda bavê Elfesya sarê welide ne û ez ê bala xadimê tê naxebitê felanî sarê eşîratê boxe beranê mala Emer Dewranê. La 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 zê mala xadimê milê bavê te rastê la walan e milê bavê te çepê nîşayê ra celalyan e eşîrê te pir giran e pêşiya bavê te îlan e bê bavê te dajo 15 tabûr eskerê qere nîzamê xasil ame keko. Vay saet xweş. Lala bavê te sandika wisa soxane serê şêbadîne erdê bijnûkê ocaxa wayanê şêrê qisxa panê tu carê tu wext ez ê qebûl nakim gelo qanûnê vê zagunê Axay ay derê Bavê bavê min ala olêxê Were şûşe mamirê xala bîne xalê kûndarê kamila li martêna lerdêxê Bira xetale bizanibe mala emer berê berê da male te salime şêre lew Sadiqê dînê Mihemed e piçikê mezdê we rabûne ranebûne mirî ji can fidayê mala şêx begê Wey saeta te xweş be. Ax Medî wasiyayê zêde gava dikirê diva derê lê besra lê daye rebenê sibeyê serê min dêşê dilê min halê dilê min ra pir digiriyê. Serê min ê qurbane serê Silêmanê Axe Şekerê Maqula Reysê Taze Bavê Hesena Serê Hişê Kemalê Aqilî Serê Merve Dêsekinî Min dijî mala Xwedê de çarpavê Hesena Lew dorê girtê hekîyayê şêwa min şêrekî Heyfa min ê tê wê heyfê heyfa min nayê wê heyfê Min î destê sertivê vetê lewê axayê kela kopê digirtin dane tarê kelepça Kurmancî digotin Kurd a Tirkî digotin haydê yirî Heyfa min e tê wê heyfê heyfa min nayê wê heyfê Min dî çilê erbe eyne sûre li ser mayê Berê wî xaş mêrî dane kila min azgirê li o sed yazixê tirê bê cê ma rûdê xwe re surê bî Ay Bavê bavê min wela olêxêr Welê qundavê maltê li las û sema min ê xwe da bîne xwarê qundavê çabîna li maltê na li erdê xin Bira xer xwe ale bizanibe mala ame berê berê de maleke saxleme şêre ne û Sadiqê dînê Mihemedin kuçik mezirê xwe rabûne ranebûne berê berê de mirî di can fidayê mala şêre begê Wey saeta te xweş be. Hevalê delal yê ku hetanî vî saetê mesîr kirine. Destek dane me da, beyanî dane me da, yê ku nedane me da jî mala we tevî ava. Saeta we tevî xweş be, rehma Xwedê miriyê we be. Beşa me jî îro vira da qut bû. Em selam hurmetê xwe we tevî re dişînin. Em ê beşa xwe vira xilas kin, em ê vira dîsa bikene dengbêjiyê. Em selam hurmetê xwe We tevî re dişînin hon tev bûbûnin ser xaşiyê înşallah. Şeva we cim'a we bûbûne xêr xaşiyê. Şeva we bibîne xweş. Her kesî selam. Ew ê me.